Bînerên hêja em îro li bajarê Qamişlo ne, bi taybet em taxa Hilko ne. Gelek kes kete nava seferberiyê de. Yê ku ketin nava seferberiyê de ji bo parastina axa xwe, taxa xwe, welatê xwe û ji bo parastina rûmeta xwe derketiye nava kolanan de parastinê dike. Em wekû dîmenan de dibînin ku çawa seyare disekinînin û îcraatên ku pêwîst kar dikin, xebat dikin ka gelek kesên ku em dibêjin jî şaneyên razayî hene yê ku dixwazin tax welat xerab bikin. Ji bo jî em ê hin nêrînên eskera jî bigirin ka ewna çi dibêjin, gelo îcraatê wan çi ye, gelo ji bo parastina axa xwe, taxa xwe ewna çi dikin, çima, çi pêwîstî heye. Yanî bi vî rengî em dibînin ku çawa leşger çawa parastina taxa xwe dike, tiştê ku pêwîst çawa li Kesên ku heyî dipirse, gelek kes dixwazin tevliheviya çêbikin lê gel dadikeve qadan parastina dike, gelek kar û xebatên ku ji wan tê xwestine tiştê ku pêwîst kar dikin, xebat dikin. Yanî rastî jî fedekariya gelên Rojava bi vî rengî ye. Rixmê ku serme ye jî, rixmê ku Gelek zehmetî jî tê kişandin em dikarin nêrîna te bigirin. Quwet bê ji bo we. Rastî jî serme ye gelek zehmetî tê kişandin lê rixmî wê jî we soz daye gelê xwe bi taybet hûn hûn derketina hûn çi dikin hûn ji bo çi ye yanî ev derketina we? Weke hûn dibînin em parastina şeref û namûsa xwe dikin em derketina taxa Hilkan in em parastina xwe dikin wek hûn zanin moralê me hezar e û em derketinin. Gav nebê çawa be. Hûn wekî gel derketina parastina taxa xwe dikin yanî? Ha parastina taxa xwe dikin, taxa Helko. Serkeftin be ji bo we. Berê bînerên hêja yanî bi vî awayî rastî jî şervanên her kes yê yê taxa xwe ye yanî wekî tê naskirin gel e derketiye parastina taxa xwe û axa xwe dike yanî bi vî rengî em dibînin ku çawa rastî jî xwedî hêz û moral in û xwedî soza tekoşînê ne, xwedî soza ku bi şehîdan re daye heta dawî jî, heta kêliyên dawî, heta nuqteyên dawî wê parastina axa xwe û welatê xwe bikin.